Jiyanê! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Nav û dengê gelê me, saz û ziman karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Geç, geç! أظن أن شبابنا أحببتني أرجعي الشمس بالغابة أنا القلب Şehîd rojin pêşerojin saxin di dilê me de ti carî namirin. Şehîd namire! Şehîd namire! Fikr û felsefa Rêber Apo ye ku hîro gel tevahî xwedî li rêberê xwe derketiye. Wekî tê zanîn ev nêzî salekê Rêber Apo banga dîrokî, banga aştî û civaka demokratîk pêşkêşî tevahî gelan kir, em dibînîne ku çawa bandorekî xwe yê erênî li tevahî cîhanê kir. Bandora li ser Rojava em dibînin hinekî şerê çeteyan, hinekî şer hatiye rawestandin. Her wiha Fesixkirina PKK û darxistina kongira danzemîn û çekdanîn an çekşewitandin ew jî gavekî dîrokî bû. Ne tenê ji bo civaka Kurd wela ne tenê ji bo civaka Ereb, ji bo tevahî gelan. Ji ber ku serokê me serokekî netewî ye. Her em jî di vê rastiyê de bin. Em jî seroketî baş bixwînin, baş tehlîl bikin û baş şîrove bikin ku em ê li pê seroketiyê xwe bine û em ê vê bangê pêk bînin, pêkanîna wê jî carekî din em asta tekoşîna xwe bilind bikin û rêberê xwe vîzikî di nava xwe de bibînin. Zaten me got fikr û ramanê Rêber Apo azad e ji roja destpêkê heta roja hîro. Em dibêjin, em wekû gelê herêmê, em ê civaka aştî û demokratîk û civaka komînal. Ew jî xuya ye wî vê em dibêjin, em dibînine ku çawa li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe projeya netewa demokratîk çawa bi ser ketî, carekî din ê em jî vayê erênî bikin û destekdayîn bidinê kê û em rêberê xwe di nava xwe de carekî din fîzîkî bibînin û em asta têkoşîna xwe bilind bikin.